Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Piştî em ji destnivêjê xilas bûn, destnivêj şîştinê, em dê behsî ser şîştinê kin. Rast e babetê me hemî girêdayî bi nivêjê ne. Û li destpêkê behsî destnivêj şîştinê kir, çimkî ew mezintirîn şertê nivêjê ye. Em dê behsî ser şîştinê jî kein. Ka serşîştin kengî wacib bît, ruknê dest ruknê serşîştinê çi ne, sunetê serşîştinê çi ne, kengî sunet e tu serê xwe bişoyî. Mica dersa evrûke de dê behsî wan xala kein ev ê dibine sebebê hindê ku wacib bît mirov serê xwe bişotin. Kengî serşîştin wacib bît. Maqsad serşîştinê ew e mirov avê leşê xwe biket. Mirov avê leşê xwe biket heta leşê wî hemî tar bibîtin. Û ev serşîştine hindek caran dibîte karekê ferz li ser mirovî û hindek caran dibîte sunnet. Lewa li vêrê û evrûke dê me behsî hindê ket ka kengî serşîştin wacib e. Û me zanî serşîştin carê çi ye mane leşê te hemî tar bibîtin. Dê nebe serşîştin. Kengî ev serşîştine wacib bît? Gotî nuqta êkê. Serşîştin bi hatina xwe re menî bi şehwet wacib dibîtin. Menî çi tişt e û meqsed menî gotî ew av e ya biçîk jê çê dibîtin. Ava zalamê yan ya jinkê. Û demê tê te xwarê xudan pê dihesiyêtin. Boçî? Çimkî ew bi şehwet û û bi xweşî tê te xwarê û ya pêl pêl e. Ev ava henê. Û ferq nîne ev ava ji zalamî bête xwarê yan ji jinê bête xwarê. Divêtin eger ev ava henê hate xwarê serê xwe bişotin. Delîl çi ye? Gotina Rebbil Alemînî Ezze we Cel, Ve în kuntum cunuben fettehherû. Yanî eger hîn bi cenabet ketin, xwe paqij bikin û cenabet ew e ava xwe danî bi şehwet bête xwarê. Û paqijkirin çawa ye? Paqijkirin dê bi hindî bît ku av leşê mirovî hemî kevî de. Got û eger xwe hatina xwara vê avê ya menî bi rêka hizirkirinê jî bîtin. Serşîştin her wacib dibîtin. Eh, li vêrê em dê ser vê nuqtê rawestîn, da pitir tê bigihîn, da pitir tê bigihîn. Mirovî ava ku hey, di erebî dibênê menî, menî. Ez nizam bi kurdî ka çi navê avê heye, ez bawer nakim çi nav hebin. Ew ave, ewa zalam jê, ewa mirov jê çê dibin. Ev ave ji zalamî û jingê her duka derdikevî de. Vêca her gaveka ev ava henê ji zalamî derket yan jinkê derket, hingî wacib e serê xwe bişotin. Hingî wacib e serê xwe bişot. Şêwazê vê avê yê çawa ye? Dê çawa zanî ev ava ye ya ser şinê wacib diket? Aveke bi xweşî derdikevî de. Wextê derdikevî şehwet bo mirovî û xweşî û lezet bo mirovî çêdibît. Ya duê aveka pêl pêl e. Ya sêyê aveka xudanreng e, rengê wê yê spî ye. Û bênek ji vê avê tê din, teqrîben bêna wê wekî bêna hêkê ye. Eh, her goveka av ava hinê ji mirovî derket, belê bi şehwet. Hingî wacib e ev mirovê he serê xwe bişotin. Ji xwe eger bê şehwet ev ava hinê bi derkevî din, serşiştin wacib nabît. Meselen carekê mirovekê nesax e, yan digel destnivêjê derket, serşiştin wacib nabît. Îlla bi şehwet. Baş e, vêca çi? Ev derketnaheya avê rêga xewnê bît ew dê paş bi me êtin. Çi bi rêga xewnê bît dê paş wêrê ser rawestîn. Çi jî zalam çîte nivîna jinka xwe ev ava henê bêde xwarê dê her serştin wacib bîtin. Çi jîk ev ava henê bi hizirkirinê bîtin. Gotî xwe bi rêka hizirkirinê jîk. Yan haşa berê xwe dana filmêt heram bîtin. Yan jî bi karê destî bîtin. Serşîştin her wacib dibîtin. Me got çi bi çûna nivîna jinkê bîtin, çi bi hizirkirinê bîtin, çi bi berêxwedana filmekî tiştekî heram bîtin, çi bi karê destî bîtin, her serşîştin wacib dibîtin. Û teb'en ev her dukê duê me gotîn heram in. Çunke çûna nivîna jinkê yan jî jinka mirovî yan di xewnê de ev ê çi guneh li ser mirovî nîne û dirust ev e. Bes ema berêxwedana tiştekî yan bi karê destî ev e yan heram e û serşîştin her wacib dibîtin. Paşî gotî û bi dîtina xewnê û bi dîtina xewnê nuqta çarê. Em dê vê bêjin paşê zivirneyê dî çunku ev ya bi nuqta yekê ve girêdaye. Gotî û bi dîtina xewnê eger wî taratiyek dît. Dîsa ev ava me ji behs kirî eva me gotî dibênê menî. Eger bi sebebê xewnekê jî ev ava heş mirovî derket wacib e mirov serê xwe bişotin. Got û eve jî rengekê cenabetiyê ye. Ku mirovek zalam bît yan jinik bît xewnê de bînît ku ew yê kiryara cinsî diketin. Heta bigihete wî hedî vêca ava wî ji wî derdikevîtin, ji rasta jê derdikevît ev ava ne di xewnê de. Û demê ew hişyar bît ew teratiyekê bi xwe vedibînîtin. Hingî wacib e ew serê xwe bi şû de paqij bîtin. Li vêrê çawa ye? Eger çi zalam bî çi jinik bî ferq nîne. Mirovek bi şevê nivist. Mirovek bi şevê nivist. Û di xewna xwe de dît yê kiryara cinsî diketin. Û rabû ve ava wî ya jê derketî. Hingî wacib e ev mirovê he serê xwe bişûde. Vê yasayê bizane. Evê serşîştinê elaqet ya bi avê ve heye, elaqet bi xewnê ve nîne. Elaqet bi xewnê ve nîne, elaqeta bi avê ve heye. Xewn dît, rabû ve ava derketî, ava jê hatî. Di serê xwe şût an ne? Di serê xwe şût, wacib e serê xwe bişût. Baş e. Xewn dît û rabû ve bes çi av jê nehatîne. Di serê xwe şût? Naşût. Boçî? Çimku av nehatî. Baş e. Pa çi xewn jî nedîtin. Bes rabû ve ava wî ya derketî. Di serê xwe şût? Di serê xwe şût. Boçî? Çimku ava derketî. Ha eve yasa evê tu vê bizanî. Gotî û ji gotina wî diyar bît ku eger kesekî xewn dît belê piştî hişyar bît ewî çi taratî nedît bin av nehat bît wekî me gotî serşiştin serî wacib nabît û eger av dît bila xewn nedît bî jî serşiştin her dê li ser wacib bîtin. Ev ewa girêdayî xewnê ve û bi vê çendê jî serşiştin wacib bîtin. Gotî nuqta nuqteka dî nuqteka dî bes berî biçîne nuqteka dî. Bo me li vêrê behsî medî û wedî kir perê duwê. Çend avek ji mirovî derdikevin zalan û jingan. Yek ji wan a menî bû, ew ê menûke berfirehî behs kirî. Ava dî medî ye. Medî. Medî çi tişt e? Medî aveke li demê şehwetê derdikevîtin. Li demê şehwetê derdikevî. Çawa li demê şehwetê? Wextê mirovek pîçekê çût hindek hizra da yan hindek tiştê seferî dîtin yê bê stare. Yan jinkeka bi stare dît, yan hizra xwe tiştekî de kir. Çi hindek çi hindek av dê çi ket avê jê ên, ev ava he ya zalal e, ya zalal e û ya nisek e û ya bê reng e, ya bê bên e. Ev ava he wextê derkevî ji mirovî dibêne vê avê mevî. Îca çi bi hizirkirinê bî, çi bi berê xwe dana tiştekî bî, çi bi telaibê bî jink û zalam xwe dê ku du veden. Ev ava he ji mirovî derdikevî. Tab'an heke ev ji mirovî derket serşiştin ser mirovî wacib nîne. Ev e bes bo zanîn dê bêjin da bizanin. Serşiştin ser mirovî wacib nîne. Kîş av e bi tinê serşiştinê wacib ket ser zalam û jinka menî ye. Ewa menûke beheskirî. Û destnêja zirav jî panî hîn zanin ew çû. Ev e me medî got, li demê şehwetê û xweşiyê derdikevîtin, bes serşiştin wacib nabît. Ba dê mirov çi ketin? Dê mirov ewretê xwe şûtin, ewretê xwe şûtin, ewretê xwe hemiyê dê şût pêk ve, ewretê xwe dê şûtin û ew cihê maye pê ve ji cilkî dê hindek avê kete destê xwe, misteke avê wisa û dê avê de wî erdî lê reşînî bin pêsîra xwe. Wa zanî çawa? Ev çû. Ava sê ewa ji mirovî derdikevît ya bi erebî dibêjinê wedî. Ev ava henê piştî destnivêja zirav derdikevî ji mirovî. Wextê çiye destnivêja zirav piştî hingî dê hindek çipkê di avê ji te ên dibênê wedî. Dê nevê avahenê wedî. Ev avahenê jî eger derket ser şîştin wacib nabî li ser mirovî. Teb'en destnivêj dikevî di van her du ku her gaveka derketin ha. Ev mirovê he jî dê ewredê di xwe şûtin hemiya pêk ve û ew cihê di mîn te pê ve dê bi avê şûtin. Ferqî navbeyna wedî û medî de ev e. Me ya nivêsa jî bû ev e. Wedî tê ewredê xwe şût û ew cihê maye pê ve ji cilkî dê wêrê jî şûtin. Çimku hikmê wî hikmê dest ava zirav e çimku piştî dest ava zirav derdikevî din. Ew ev e jî zanî. Ya keşo çi pisyar nîn li ser van her du nuqta. Bes bîra ere jî. Min baş têgihiştin? Medî û wedî ser şiştinê wacib nakin, bes destnivêj pê dikevît, dê mirov ewredê dixwe şûtin û ew cihê di mîn de pê ve jîk dê şûtin, eger medî bî dê avê rê reşînîtin. Bes menî ser şiştinê wacib diketin. Dê ama. Gotî tiştekî diyê ser şiştinê ser mirovî wacib diket. Ew jî peywendiya cinsiya temam ewa di navbera jin û mêra de çêdibîtin. Eger xwe ava wan heye te xarê jî. Yanî eger zalamek çû nivîna jinka xwe û peywendiya temam. Digel jinkê kir, ser şîştin ser her dokan wacib bî jinkê û zalamî. Çi ava wan bête xwarê yan neyête xwarê. Eger zalamek çû dev jinka xwe. Îslamê, dînê Îslamê şerm di şerîetê û pisyarkirinê û dînî de nîne. Eger zalamek çû dev jinka xwe û ewretê zalamî daxilî ewretê jingê bû, daxil bû, serşîştin dê wacib bît. Avê di wana bêne xwarê yan neyêne xwarê. Serşîştin hingî dê wacib bît. Emma bi lemsê bi tenê, vêketinê bi tenê serşîştin wacib nabît. Ewretê zalamî û jinkê vêk ket serşîştin wacib nabîn. Be ser gaveka dixûl çêbû, şinîka serşîştin wacib bîtin ser her doka av bête xwar yan neyête xwarê. Nuqteyeka dî ya serşîştin pê wacib dibîtin ku eva girêdaya bi jinka ve bi taybetî ew jî demê xilas dibîtin ji erebî dibênê heyd kurdî dibênê Kurdî nizanim çi dibêjinê. Dewra heyvane, dewra heyvane dibêjinê. Eger jinik xilas bû ji vê xwîna henê yan wextê biçîk bîtin, erebî dibênê nîfas, bi kurdî dibênê çilik. Eger ev her du xînê tenê yê jinkê rawestiyan û bi dûmayîk hatin, wacib e jinik serê xwe bişûtin. Û ev e dû bi me ê di babetê heyd û nîfasê de berfirehî bes lêrê behs kir, eger ev xîne rawestiya, Çi heyv bît, dewra heyvane bît, çi çilik bin, her gaveka rawestiya û ev xîna henê qet'e bû, hingî ser şîştin dil ser jinkê wacib bîtin. Her careka ji vanê jinê heyvane bi domayî hat û nema ew xînê bînît û paqij bû, divêt ew serê xwe bişot û xîna çilka jî her wesa. Eh. Û xîna çilka jî ew xîne ewa piştî biçîkbûnê dêdin. Wextê jinkekê biçîkek bîtin, bara bi tir bo mayo 40 roja xînê dibînît. Eger ev xîne rawestiya, wacib e serê xwe bişot. Û heyv yan dewra heyvane, ev e heyvê carekê bo mavê şeş, heft roja jinik xînê dibînît. Her gaveka xîna wê rawestiya, hingî wacib e ew jîk serê xwe bişotin. Ev e ew jîk çû. Nuqteyeka dî ji wan nuqteyê serşîştinê li ser mirovî wacib diketin, ew jî gotî mirine. Belê ev serşîştinaye li ser mirî wacib nabî çiko mir xilas li ser saxa wacib e. Û me ya diyar kirî tê de ku ev serşîştine ferdu kîfaye ye. Yanî eger hindek mirov pê rab bin, serşîştin dê li ser ev hukmê he wacib e li ser xireka rabît. Eger mirovek mir, şîştina wî kesê dimirîtin, li ser wan wacib e ev ê dewrûberê di wî dijîn. Çimkî piştî mirinê çi wacib ser xwe danî namînin. Belê eger mirovek mir, saxê dewrûberê di wî, taybet gundek e, êk mir di wî gundî de ev mirovê tenê hemî pê mesûl in. Divê evî mirovê he bem bişon, kifin ken, nivêjî lê bikin û veşêrin. Eger kes were get xir dê gunehkar bin. Du mirovek, sê mirovek, mirovek pê rabît xilas dê guneh ser xira rabîtin. Ela kulî hal serşîna mirî wacib e ser saxa. Ya şeşê û dumayîkî gotî û bisurmanbûnê. Mirovekî kafir hat da bisurman bibî bê dev îslamê de. Ev mirovê henê jî divê serê xwe bişot. Boçî? Ji Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem hatiye veguhastin ku eger kesek hava dev bisurman biba, da Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu we selam fermanê lê ket ku ev mirovê henê biçî serê xwe bişote. Û hindek zana dibêjin ev serşîştine bi wî kesê bisurman bît ne wacib e, ne ferz e, sunnet e. Îlla eger serşîştineka wacib ser wî bîtin. Yê bi cenabet e, jinkeya ji heyz û nîfasa xilas bûyî û serê xwe neşîştiye, hingî wacib e serê xwe bişot. Ew ji ber van egera. Emma hindek ulema dibêjin serşîna vî kesî sunnet e. Û delîlê wan çi ye? Dibêjin bisurman alem yê dihatîn wecbe kom komeyê bisurman bûyn û nehatiye Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam got bîde hemiya serê xwe bişo. Ela kullî hal bisurmanbûn jî eger mirovekî kafir bisurman bû li hindek zana wacib e ew jî serê xwe bişote. Ev e ew tişt bûn ev ê serşîştin pê wacib bît her goveka li dev mirovî peyda bûn. Eger Xwedê hez ke dersa bê dê behsî ruknê serşîştinê kin ka çawa serşîştin çê dibîtin ser mirovî rad bît ev wacibê ye û sunetê wê jî çi ne înşallah dersa bê da dê berfirehî behs keyn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Wallahu a'lem.